Deştê me dî bera kes nebînê li dinyayê Ji pêv dijmin û neyarayê Delê li dayikê Tiştê me dî bera kes nebînê li dinyayê Ji pêv dijmin û neyarayê De ez ê berê xwe bidim De ez ê berê xwe bidim ba hekîm û textora caba me didin. Dibêm birînê kurda giran e heyvanê hekîm û textora li ser birînê wî nayê lêy hey lê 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 felekê feleka me xayinê dayê pişta xwe dayî me mere nayê. Delîlê dayikê em nemazanê me çi kirî û gunehê me çî li vê dinyayê. Dê rojê se caran destê xwe vekir li ber xwedan. Min digo Xwedêyo tê min û birakê min me parêzkê ji derd û belê vê dinyayê dayê. Here dayê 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 min emayê De heta ez sabim li darê vê dinyayê De kula birakê min giran dayê Ti car ti car ji bîra min nayê. Wekî ku me guhdarî kir, dayik ne tenê mamoste ye, dayik ne tenê leşker e, dayik ne tenê di mala xwe de afirîner e, li kêleka wê dayik di hundirê xwe de ew bi xwe çand û hunera vê malê, çand û hunera civaka xwe jî dide pêş. Bi dengbêjiya xwe, bi lorîkên dayikan li ber dergûşên zarokê xwe ta roja îro çanda me tê parastin û tê vejandin. Em ê bi hev re bin bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê. Me jiyana vê dayika ku me li destpêkê lê guhdarî kir. Me dengê wê bihîst. Em spasiya wê dikin û em dibêjin dengê te li vê dinê her hebe. Belê temaşevanên me û guhdarên Dirbêsiyê FM em ê ji Ojî nas bikin, ji xwe ew dayik e, her wiha Hunermend e, em piçekî ser jiyana wê ya malbatê ya ku di riya kar û xebatê xwe jî berdewam dike, em ê ji wê bibihîzin. Dema te xweş be. Ser çavê me helo sax be. Tu çawa yî? Baş elhemdullah tu sax bî. Rewşa te? Baş elhemdullah. Xwedê bike. Ojîn destpêkê em ji te nas bikin. Temenê te çi qîse ye? Tu ji kû derê yî? Tu li kû derê niha dijî? Emrê me 34 sal e. Ji xwe ji bajarê Dirbêsiyê me. Navê min Ojîn Talo ye. Belê. Niha tu li vê dera bi xwe dijî ne? Ez Tu li Dirbêsiyê bi xwe dijî? Belê, li Dirbêsiyê ez rûniştî me. Tu jinek î, tu mizewicî jî, zarokê te hene, çend zarokê te hene? Belê, sê keçik û lawikek in. Xwedê wan ji te re bihêle. Sabir bî. Çend sal çêbûyî tu zewiciyê? Xwedê ez ketim sala 80 de. Sala 80. Rast. Di heşt salan de te çi kar û xebat kir? Yanî sê zarok, çar zarokê te jî hene. Belê. Û li kêleka wê tu kar û xebat jî, yanî niha tu kar û xebatê xwe di çand û huner jî dikin, ew bû? Belê rast e. Ez ji xwe ji destpêkê bi rastî ez gelek car ez ji xwe li şixul digeriyam. Yanî te nedixwest tenê li malê be? Na. Ji ewelî de hiwayeta me stran e. Ez hîn ji biçûkanî de ez derim dibistanê we strana dibêjim. Ji xwe gelek cara jî mamoste ji bo min şer dikirin. Ev digo bera vê cem e, ev digo bera vê cem e. Ez çûm ji xwe Kongira Star. Belê. Min pirsî rabû hevalek dostek me hebû û heval heval Bedîa ji xwe spasiya min jê re jî. Belê. Silavê me ji bona wê heye. Bedîa re bo got kam li dengê te gudarî bikin. Rabû li dengê min gudarî kir û bi rastî hêsir baran. Got heval Bedîa çima digirî got ya got ez gelkî tesîr bûm bi dengê te yanî. Got deqakê ez ê telefon bidim çand û huner heval Bedîa deqakê malbatek me heye deqakê ez bipirsim got na ez ê telefon bidim her beran tevî dengê te bibînim. Bi rastî telefonî wan kirin got erebe bişîn got ereba me ne li vir e rabû ez ji xwe bi nigê xwe hatim çand û huner. Ez hatim rabû heval Nûra tevî ew rêveberiya komê bû dengê min gudarî kir. Di ber dijî heval Selman hat. Got ev dengê kê ya û ev deng yanî pir xweş e dengê kê tê. Got ji ku yê? Min got ji bajarê Dirbêsî yê. Min got qîza kê yê? Min got ez qîza mala 80 alo me. Nûra ji xwe pismama min e. Ma ecêb mayî yanî bi rastî navbera me û wan yanî çawa qutkirinek heye yanî di çandê de em hevdu xweşik yanî rast. Rabû got ka rast em têkevin stûdyo de strana Efrînê wê çaxî got daxîne. Got heval bi sekên hay got tu karî birbek saet hafiz bike û tu daxîne min got belê ez karim. Ji xwe min hafiz kir û ez derbasî stûdyo bûm min got bes ez ji we hêvî min got ev tişt dernekeve heye ez yanî nîqaşê bi malbata xwe bikim bi zilamê xwe bikim hevjinê min yanî ka vê çi ridit fela wan e. Belê yanî ew jî beşek ji jiyanê ye. Teban. Belê. Wela ez çûm malê ji xwe min ji hevjinê xwe re min got min got gelek sala ez li şixul şixul digeriyam te dît tu te ardan got te çi dîtiye tu çi dixwazî min got ez dixwazim herim çand hunera derwêsiyê hiwayeta min berê şer gotî ez hezkiriniya me ji strana pir heye got tu mişkile li cem min tune got min berê şer gotiye gê ev tişt ha ji ber te ez rê ber te qut nakim. Baş e. Bes malbat astengî ji min çêkir. Me hindik jî pir yanî birayê min, xwehê min dijî min rabûn. Bi rastî hatin mal mala me, bi zilamê min nîqaş kirin got em qebûl nakin vî karî bike. Hevjînê min got ez destek didim jina xwe de û got ev tişt yanî berê aîdî we bû ana bû aîdî me. Tiştek şaşî tê tune ye. Hevjîna min berê soz daye madamî hiwayeta wê di vî tiştî de heye Ez destek didê min wê here. Got Caved mînê ser wê min jî min malbat ir got min got ez ê herim yanî hûn bên erê hûn bên na ez ê herim. Ji ber hezkiriniya min ji çandê ji biçûkaniya min de heye. Ez biçûkaniya xwe de were di hindir de bûm secelan bê ketî û min strana gudarî dikir. Deng gulo bilind yanî ez gelekî bi rastî di dibistanê de yanî rihek li cem min hebû biçûkanî jî hîn yanî însan bêtir. Ev mamoste gote bera vê cem e, ev bera vê cem e, bes em li dengê gudarî bikin. Carna bawer ke Hesenî xwe dixwarin bes bo ku li dengê min gudarî bikin. Belê. Dibistana te de heta refê çenda xwendiye? Bi rastî heya şeşa min xwend, ez çûm hefta şo yanî sefê hefta şolê zibûa ku ez nema çûm. Te ji me re got di alî malbatê de hebkî astengî derketin. Te bi xwe yanî hevjînê te tişta ku kiriye bi rastî yanî tiştekî pir baş e, tiştekî pir pîroz e. Ku gerek e li cim her zilamekî ev tişta hanê jî hebe ku dema jina xwe dibîne mewhîbak wê heye, xewnek wê heye pêr bibe alîkar. Yanî piştgiriya wê bike. Tişta ku kirî bi rastî em bi xwe jî spasiya wî li ser dikin. Te bi xwe te çawa karîbû malbat bida qanekirin? Aneka nerîna wan ji bo vî kar û xebatê te çi ye? Bi rastî wek min ji te re got, eweliya wê ez tengî kirim. Digot tê herê tu dernakevî ser televîzyonê, tu dernakevî ser kemîra, tu niza çawa. Yanî însan jî bi rastî gav gav. Tê guhertin. Gav gav însan tê guhertin. Nabe meselen ez jî yanî dijî wan mesela min got temam madam eweliya wê hûn dibên dernakeve mişkile tune ye. Ez hatim fetrakê bi rastî ez derketim ser televîzyonê jî û ez ji xwe yanî di radya jî di îzaeyê jî tu mişkile yanî nedîtim. Bileks ana ji ber dibên divê kêfa me tê û em te serbilind in û ez dixwazim her jin her jin xwe di vî tiştî bibîne. Ji ber bi rastî yanî qeydek hebû ew qeyd hat şikenandin. Qeyd hebû ew qeyd hat şikenandin û ez pir serbilind im. Ge ez hatim çand û huner û ez bi silamê xwe jî ez gelkî spasiyayî dikim ge yanî destek da me û piştgiriya min girt û ez îro giham vê asta hanê. Niha di alî çand û huner de yanî tu bi xwe tu stranê kurdî dibêjî yan ê erebî herî bêtir? Bi rastî ez erebî jî dibêjim kurmancî la bêtirî wek kurmancî ez dibêjim kurdî yanî ez dibêjim le bes wilo stranek erebî ser şehîda min nivîsand. Te çêkir te bi xwe çêkiriye? Bi rastî min bi xwe çêkir. Pişt re hevalê me alkariyê bi mir kirin yanî alkarî. Ji xwe min dixwest em vê jî bipirsim. Berhemên te yên taybet bi te, nivîsandin bi, awaz bi, gotin bi, tiştekî berhemê te taybet bi te heye? Bi rastî taybet ne li ev stran min çêkirî ji ber ku tu zanî yanî însanêk zarokî hebe, malbata wî hebe pir zehmet yanî têkşandin jiyana min jî zarokê min ji roja ku çêdibin heya ku digihin astekî wer nexweş e. Lê elhemdulillah ez dibara jiyana xwe dikim ki ez têm karê xwe, karê malê xwe yanî her tişt başqe ye. Her tişt nayê girêdan. Nabê jî ez yanî karê me ê. Meselen derve ez ser hisabê malê û ne ê malê jî ser hisabê çandê. Her kes başqe yê. Her tişk başqe Ji xwe me dixwest em vê pirsê. Yanî tu çawa tensîqê dixin navbera her du, hem malbat, hem xwedîkirina çar zarokan. Yanî zarokê te jî Xwedê wan ji te re bihêle çar heb in, yanî ne yek ku di to ne. Ekîd barê wan wê hîn girantir be. Tu çawa kari tensîqê têx orta her du ka de? Dema karê te yî gelekî acil derdikeve, tu wan li ku dihêre? Yanî em dixwazin piçekî jiyana te yî malbatî jî nas bikin. Mişkile tune ye. Bi rastî zarokê me ji xwe bi pêşî de du zarok bûn. Dema ez pêşî dihatim yanî vê talê ji xwe bûn çar yanî sê keçik û lawik. Tensîqa min çawa ye ca zilamê me ji xwe li başûr bû. Me yanî gelek zehmetî dît ez dihatim û kar û mal û zarok ji xwe me ca zilamê xwe silav û rêzê me silav û rêz ji bo wê hat cem me li malê min jê re got yanî bes ino dema bes tu bi zarokê min ve be ez tişkî naxwazim bes tu bi zarokê min ji bo bi zarokê min yanî bela wela nebin şarayê li dera te dî. Ez dihatim merkez çawa ez dijmin pê çawa dikaribe tu binezimîne. Mesela ez mesela saet heft ji xew radibim sibê zû. Ez ê rabim here bi xudra xwe bînim, nanê xwe bînim mesela mastê van tiştanê gi lazim ji malê re. Ez ê werim, ez ê taştê zarokê xwe re çêkim, malbata xwe re çêkim, wê bixwim, piştî xwarin ez ê rakim, ez ê hundirê xwe paqij kim, yanî berî mew'idê me gerek ez xilas kim ez bêm merkezê. Ez dest bi karê xwe bikim. Piştre yanî nîro ez derim ya meselen xeswa min xwarin çêkirî ya ez ê meselen herim çêkim. Ev tensîqa min dê ez saet heft radibim. Peyvek heye bi erebî dibêne bekîr û fî bekîr şûf siha kî bitsîr. Ez vî mecalê yanî ez saet heft min ji xwe re kirî qaîdek ez saet heft radibim. Ez radibim karê xwe xiradê ji min lazim ez tînim. Ez zarokê xwe jî teban bi cih dikim. Zarokê xwe jî bi cih dikim û taliyê ez têm. Belê. Ev tensîqa min ye. Alîkariya dayika hevjînê te yanî bi rastî dizane tu yek ji dayikên ku belkî ez bi xwe dibînim ecêb may. Hem hevjîn piştgiriya te kir hem jî dayika wî yanî di vê deka de em dikarin bêjin şensekî te yê mezin jî heye ku însanî wisa di alî jinê de yanî di alî kar û xebatê wê de alîkariyê dikin. Yanî tiştekî pir baş e. Bi rastî pir baş e. Min vê jî ji bîr kir. Bi rastî yanî heta hevjînê me yanî alî min dike carna. Ji ber yanî însan zerfî wî dizane kar e, mal e. Bi xwedê carna meselên ku min çayê danî ser ez ê bêm her hema li çayê çî biheya ez meselen karek din ê bikim. Xeswa min gelek bi rastî gelekî alîkarî min dike. Yanî çinî hene em dibihîsin wela ev xes û zarokê wan zarokê wên li cem xwe nahêle û ya dere dewamê wilo naa bi rastî yanî wê wê xwe kewinandî û xwe hiştî ji bo van zarokan. Cana ez bi wan diqeyîdim dibê ez van ez bi wan dibînim tu dere kar û tişî tu hatî bi wan diqeyîde dibê na dibê yanî tişkî ser hesabê tişkî em nakin. Îtîfaqî ne ez bêxatiriya wê dikim ne ew bêxatiriya min dike. Ez jî yanî meselen çawa ez saeda wê dikim meselen çi jê lazim be ew jî wek dayika min e. Ji her însan gerek ji xwe bi qaîde xeswa me re wek ca me re yî. Heger ez ca xwe hez bikim ez ê ji ca hevjinê xwe jî hez bikim. Ji ber hevjinê me roja îro qedr û qîmet dide me ez mecbûr im qedr û qîmet bidim ca wî jî. Bi rastî pir alîkariya min dike di her tiştî de. Ne yanî dibê mola tenê zarok jî bi xwedê carna meselen çeke ew dike tiştî yanî pir ji min re alîkarî ye. Ez spasiyayê pir dikim Xwedê Teala emrê dirêj ke, emrê dayika me kişa dirêj ke. Belê ji xwe yanî însanê bi vî rengî yanî belkî ez jî yek ji wan jinên ku ez dayik im yanî hevjînê min jî dayika hevjînê min jî yanî ew jî ji însanê ku di vî alî de wekî te anî ser ziman însanî me ji wê wan vekiriye. Hez dikin ez vî karê hanê bikim, piştgiriya min dikin. Yanî însanê bi vî rengê hanê hene lê em dikarin bêjin piçkî kêm in. Rast, rast. Rast e. Yanî tiştî hene di însana de hene bi rastî mirov pê kêfxweş dibe. Mirov dibê bera her kes wilo be. Ê di hinek însana di van tiştanê hanê kêm in lê heger piştgirî hebe em jî her tim û tim di vê xala hanê di kêfxweş in. Tê ji me re tiştekî dinê bêje em ji dengê te bibihîzin. Jin mizgîn û xelat e, li civakê qinyat e. Jin jîna azadî ye, hêz û xemla welat e. Jin jîna azadî ye, hêz û xemla welat e. Darek şîn bergirtî ye, êş û jan wergirtî ye. Kevoka li asîmana, doza wê aşîtî ye. Kevoka li asîmana, Doza wê aşîtî ye. Dengê te her hebe, saeta te xweş be, dengê te li dinê be. Te çawa dengê xwe perwerde kir? Yanî destpêka ku dihat çand û huner û aneka dengê te wek heve yan bi perwerdekirinê hîn xweştir bû? Bi rastî însan teban bi perwerde bêtir yanî gavê xwe davêje. Wek min ji te re got ez çûkanî de wer bi secelan ber guhê min bûm. Carna digot min va te dikin ya. Yanî wer museccela te dengê bilind e, qey deng nayê te, hingî hezkiriya min ji çûkanî ji strana heye. Û heya ana jî min ana te got min qala tiştek ji te kir min got hevjînê min pijliya min bes ez û zilamê xwe zilamê me dûrî fen bi derbêr e dûrî fen ew yanî ji Guhdarî nake. Guhdar nake ew heta Li te guhdarî dike? Li semai bi xwedê ez ne tiştek Piçek carna ez dibêjim edên ya li min gudarî bik ev alem gişî li min gudarî dikin illa ti tenê li min gudarî nake. Dibê xelas yanî. Taybetmendiyek wî yê belkî. E dibê ez yanî şexsî min ez ji ewelî de wilo ez heta guhdar dike êm ez bilind dikim heya axir î bi zor deng tê yê semaî û êm jî gi baflenek gum Dengê gum. neha xweysî ra bilind be. Min xweş nayê. Erê yanî her insanek ku taybetmendiyek Erê wî rast e heye. erê. Belê. Te got tu bi zimanê erebî jî distirê. Rast. Di vê deka de tu ji kîjan rengî bêtir hez dike? Çi kurdî bi çi erebî bi? Tu ji rengê filiklora kurdî ya kevn hez dike, rengê evînî, rengê şoreşgerî çi rengî hez dike? Bi rastî ez bi berî ez bêm çand û huner min pir gelek gelek min ba ez bandor bûm bi Merdelî. Gelek heya te xwaz yanî hena cana hevala min nûra Slavê min jê re dibê ya dibê zimanê te te ereb xalis. Ez dibêm yanî hew xelas hingî ez ser Merdelî yanî gelkî bi rastî kêfa min ji Merdelî re tê. Ana ez stranê şoreşgerî jî hez dikim û Merdelî jî wek te got filiklorî jî kurdî jî tirkî jî yanî her her hawî erebî erebî gelekî kêfa min ji dengê Necwa Kerem dihat min lê gudarî dikir yanî pir kêfa min jê re tê. Kurdî jî pir a bandor dike ser min Şêrîvana Kurd. Belê. Te tê beşekê ji me re bi zimanê erebî Merdelî bêj. Tamam min guhdarî bikim. Stranek ji xwe miştir bû min çêkirî ji xwe ez diyarî dayikê şehîda dikim. Hevjinê şehîda, zarokê şehîda. اجى العيد مام وبنكي شهيد اجتنا بحزن والغالي بعيد اجى العيد مام وبنكي شهيد اجتنا بحزن والغالي بعيد قاموا في هاك الباب احباب ورفقته قالوا لي شهيد يلا جحلاته لا تبكين ماما ولا تزيدين همي هم الفيني مام والله يكفيني فدا عمره يتسقى بدم الورد والوطن غالي ودافع عن العرض هلهلي يا دي وافتخري فيه ابنكي عريد معكي زفيو شهيد ما يموت مام عايش ويا دي تيبقى في البال فخر للبلاد عميت عيني لولا حد كبرتوك برمش عيني مام يا ما غفيتوك يا ما ع صدري ابني رضعتوك فدال الوطن ابني شيعتوك. Gelekî spas. Saeta te xweş be. Rêz û hurmetên me ji bona hemû şehîdên me û silavên me ji bona hemû dayikên şehîdan hene. Saeta te xweş be. Di vê strana te de te gotinên wê kengî nivîsandin, awazên wê, alîkarî ji kê ji te hat? Bi rastî ev stran pêşî di wilo çawa meqle meqteakê bi rastî min ser dayika xwe çêkiribû. Dayika min wefat kir ji êşa de min ser lê te jî wê min ser rica xwe wilo çend gotin wê got. Rabû ez hatim navendê wilo bi got rabû heval Eymen spasiya min ji bo wî heval Nûrî. Heval Eymen got temam ez dikarim ji te re çî bikim yanî misaada te bikim. Ez got bik taybet yanî ser şehîda. Rabû min gotin bi rastî wî jî ji min re anî û min jî îdafe lê kir û heval Nûrî jî. Me yanî me hevdu kemilan bi rastî min nivîsandibû le tiştî jê kêm bû wan yanî alkariya min kir. Me ev stran û ji xwe jî lehin hevalê Nûrî û Seleh herdû ji min çêkirin. Belê. Ji xwe silavên me ji bona her kesê ku di nav axaftina xwe de navê wan anî ser ziman, silavên me ji bona wan hene. Ojîn tu bixwaze di dawiyê di nameyek de ji bona her jinekê ku kar û xebat bike, ku xewnek wê hebe. Her wiha nameya te ji bona malbata yê ku belkî heta niha ji bona zarokên xwe, jinên xwe, ji bona keçên xwe dibin asteng. Di dawiyê tu çi dibêjî? Bi rastî ji xwe silavê min ji bo wan e û ez bêm gerek her însan dayik be, bav be, xweh be, av be, her kesî be ez ji wan dibêm yaw astengayî zarokê xwe çênekin. Nê yanî ev ev qeyd bişkenînin, ev qeyda bişkenînin. Ez dixwazim her jin xwe bibîne wek me, wek her jinê pêşeng be ji civata xwe re. Mirêk bi civatê re. Civata me hebkî gelek hen yanî çawa can yanî hunermend hunermend tişkî tişkî pir pîroz e. Wek ana te dî serok digo meselen hunermend û vanê di çeperê şer de wek hev in. Ev jî hunermend wilo ne. Em yanî mirêka civatê ne em. Ez dixwazim silavê min ji her kesî re û ez dixwazim her kes bê çand û huner û tevlî me bibe wê pir kêfxweş be û bera ev qeyda xwe bişkenîne. Ez dikarim veya te bêjim. Gelekî spas ji bo te, saeta te xweş be. Ez dikarim silavek di dawî de Kerem bike bêj. Ji Evdalê Amûdê bavê Tarî ji xwe helbestvan e ew. Bi rastî yanî gil ana ew misaedan min dike ji bo Strana de di heştê azarê di Newrozê de û ji xwe ana jî stranekê çêkirî teban ez nabêjim ji ber ku pir yanî di her qala yanî rojava gişî dike. Ez Yanî hûn ê vê strana xwe di kengî dibêjin? Ez ê ev stran bi xwedê ne diyar e. Ez ana haziriyê wê dikim ji min ez ê qeyd bikim û înşaellah yanî xwedê ku erê em ê vîdeo klîp jî çêkin silavê min gelekî gelekî ji Evdalê Amûdê Bavê Tarî û ji her helbestvan. Ji xwe silavê me jî ji bona helbestvan Bavê Tarî heye. Yanî mêvanekî her tim û tim ezîz ser dilê me û gelekê cara tê radyo li cime jî bi rastî ciyekî kêfxweşiyê dema ku em wî dibînin saeta te jî xweş be. Gelekî spas. Em jî ji bona her jinekê dibêjin kar bikin, xebat bikin, têkoşînê bikin û bi rengekî xweş û baş bijîn ta vê kêliya han bi xatirê we.